Her wisa gelî bisilmana ev heywanê tête sercêkirin bo qurbanê vê eybdar nebîtin. Eyb dev vê heywana hene bin. Hindey eybê tey hindek ev eybê te egel def bin ebeden ev heywana hebû qurbanê nehête qebîlkirin ji te. Hindek eyb jî yê hey ku eger tê de nebin baştir e. Ji wan eyba ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekê de dibêjîtin Erba'un la tujzi'u fil adahi. Heft eybê hey, heft heywanê hey eger ev eybê te def bin nahêne qebîlkirin wekî qurban tu ser cêkey. El-awra'ul beyyinu awaruha. Ew heywana kure bîtin, kuretiya wê ya diyar bîtin, ya aşkera ya ji dîr ve ku ev heywana he ya kure ye. Wal-meridatul beyyinu maraduha. Heywaneka nesax bîtin, nesaxiyeka aşkera. Ya diyar e ku ev heywana he nesaxiyeka li dev. Bila ya têr goş jî bîtin û ya qelew jî bîtin, însan heywana nesax ya nexweş nakete qurbanî bo Rabbil Alemînî. Her wisa vel arca'ul beyyinu zal'uha. Ew heywana şil ya seqet bîtin, şilîtin wextê çîtin û ya diyar bîtin şilatiya wê neşê dîfazê re biçîtin, ev heywana hecî bo qurbanê nabît bête sercêkirin. Vel kesîretu letî la tunqî û her wisa ew heywana geleka zeîf bîtin û ya bêxêr bîtin, na kêr hêtin bo xwarinê hind ya zeîf bîtin goşt pê ve nebîtin, ev heywana hejî însan nakete qurbanî bo Rabbil Alemînî û qebîl nabîtin. Û her eybeka dî hebîtin ji vane mastir bîtin. Heywanekê eger du pê tu şikestî bin eve tab'an çênabîtin, an her du çavê tu dikore bin eva he çênabîtin, yan eybeka ji vane xirabtir bîtin evê Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem ev heywana he nabît bête qurbanî kirin. Ema hindek eybê basîtê hey bo nimûne guhê heywanekî hatiye şeq kirin yan jî serê şaxê wê pîçekî şikestî ev eybê he eger dev heywanê nebin baştir e. Belê eger êkî hosa heywaneke hosa jî ser cê kir qurbanê wî dê qebîl bîtin û dê gehî te xêra xwe. Her wisa Rabbil Alemin bêjtin zalike ve men yuazzim şeair Allahi fe inneha min teqvel qulub. Ev şaireke şairê bisilmana vêt nehête terikkirin êk û ya dî jî vêt însan şeairê Rabbil Alemînî mezin ragirîtin. İnsan eger yê pêçêbûyî bîtin hindî heywaneka mezin û baştir kete qurbanî xêra wî dê gelek mestir bîtin. Ev ji teqwa dilê wî ye. Fe inneha min teqvel qulub. Eger nebû medha û riyayî bîtin. Belkî bila xelk medhê wî jî bikin bes enyeta wî ne medhê xelkî ne enyeta wî Rabbil Alemîn e. Ev kesê he eger vê heywana he ya bi qedir çi vêca hêştir bîtin yan gareşek bîtin yan pazek bîtin ku beranek bîtin nêriyek bîtin heywanekê law bîtin yê pêşkêş bîtin ev kesê he xêra wî dê gelek mezintir bîtin eger bikete qurbanî. Her wisa gelî bisilmana sehkeynê kanê wextê vê qurbaniya he kengî ye. Kengî ev qurbanê he tête ser jêkirin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin xutbeka xwe da xutba eydê gote sahabiyet xwe ser mînberê gotê İnne evvele ma nebde'u min yevmina hâzâ en nusalliye. Ewil tiştê ku em dest pê bikin proja xwe roja eydê ew e ku dê nivêja eydê hête kirin. ثم نرجع فننحر. پشتی هنگی پشتی عیدê پشتی نوێژە عیدê dê بêjtin dê zivirîn û dê heywanê xwe ser jêkeyn. Yani wextê wê piştî nivêja eydê ye. فمن فعل هذا فقد أصاب سنتنا. هر کسکی حسا اف حیوان هر جه پشتی نویجه عیده اوه یسر سنت پیغمبری صلی الله علیه و سلم و ربازوی. ومن نحر قبل الصلاة فإنما هو لحم يقدمه لأهله. اگر خو بری نویجه جی وی کسی حیوان خو سر جه کرد گوتی دا گهن خلق فراوینا خو چه کن و بدت فقیر و مالا خو اف کسی ها یه خلطه و پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیشتن اوه همه گوشته که یه پیشکش کتن بو مالا خو و اوی کسی ها قربانی سر نرابیتن. لیس من النسک فی شیء. پیغمبری گوتی صلی الله علیه و سلم اوه ها نابیت قربانی. و هر وسط دیماهی که وقتی ویجی حتی غروب روجا یعنی روش آوابین روجا چاره یا عیده. روجا سیج ایام التشریق. Ku dibîte roja çarê ya eydê ev kesê he heta mexreb jî berî mexreb vî heywanê he ser jê ketin dê xêra qurbanê gehîte vî kesê he. Ema eger ji wê rê derbas kir nabîte qurbanî belkî dê bîte sedeqe. Herwesa evî goştê he însan dê çi lê ketin. Gelek cara gelek kes xelet tê digehin û mala xwe bêbehr dikin ji vî heywanê he. Belkî dirist e însan ji goştê qurbanî bixûtin û sunnet e jî. Ne bes dirist e belkî sunnetê ye û dê însan xudan xêr bîtin wextê hindek ji vî goştê he bo mala xwe radiketin û dete eyalê xwe. Çunkî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê ji goştê heywanê qurbanê xwarî û yê bo mala xwe helgirtî. Gelek hedîsa dayê hatî eva ji hedîsa tête wergirtin ku ew e tu şî hindekê rakey hindekê jî bixwî tu roja eyda hindekê jî rakey bo piştî eydê û hindekê jî dê deye xelkekî ji vêca ji feqîra û helwesa cîrana eger xwe net feqîr jî bin. Bes ya çêtir ew e însan feqîra jê bigirîtin da bêbehir nebin û hindî tu pitirê bikeye xêr eva he çêtir e. Bideye feqîra pitirê bideye feqîra ji wê ewa tu bi xwe re dikey û tu û dixwî eva tu dideye feqîra gelekî eva hev xêrtir û baştir e. Bes nebîte cihê hindê tu ebeden çi pişka jî bo eyalê xwe nerakey eva heya xelet e.